Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala hayri halqi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pesn her ji wî Allahê re bin ku Rabbê alemê ye. Selat û selamê Xuda li ser pêxemberê me bin. Seyyîd û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bî aleyhî selat vesselam û li ser malbata wî yê hêja û heval û hogirên wî û sehabiyên wî ku di riya Allah Teala de cîhad û xebat û berxwedan kirine û li ser çiqayê ku pey rêç û şopa wan meşin heta roja dawiyê heta roja qiyametê. Gelî temaşevanê gelî xwişkbirayên hêja Selamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Dîsa ji sûretê Beqera ayet 234. Pîrekeka ku mêrê wê bimrê ka ew ê çiqasî iddê xwe bikişênê, wê çiqasî bisekinê û nû îdî karê herê mêrekî xwe bikê ê behsa wê kir. Dibê wellezîne ew ê ku yeteweffewne minkum yanî kesê ji we ku bimrê gelî zilama we yezerûne ezwacen û di pey xwe re hinek Jin bihêlin yanî jin pey ware mabin. Kesê ji we mir û jina wî ma di pey re. Ew jinik yeterabbasna ew jinik bila bisekinin. Arba bi enfusîhinna bi nefsa xwe yanî piştî mêrê xwe re bila bisekinin ji nîkahê bila nekin. Arbaate eşhurin we eşren çar heyv û deh roja. Pîreka gomêrê wê bimrê mecbûr dibe ku bisekinê çar heyv û deh roja dibe ku bisekinê. Lê ku mêrê wê nemirbane mêrê wê wê berdabane ew hingî sê paqijî yanî sê cara ku ji heyza paqij bibê paqijiya bibînê ev hingî edê wê xilas dibe. Pîreka ku ev ne bi hemle bê. Lê ku bi hemle bê û mêrê wê mir hema heta ku hemlê xwe dênê. Erê. Feyza belagna ecelehunna wextê ku ev pîrek ecelê xwe yanî wextê iddê wa nêzîk bû yanî gihan yanî xilas bû. Fela cunaha aleykum tu guneh li ser we nîna fîma fealna fî enfusîhinna bi îdî ew pîrek xwe xweşik bikin xwe bixemilênin û êdî xwe di ber zewacê re bikin, teklîfa zewacê li hineka bikin bil marûfî weke şerîetê gotî tu guneh nîne yanî li ser wan. Yanî gava mêrê pîrekê mir di vî çar heyv û deh rojî de çênabê ku xwe di ber nîkahekê re bikê. Çênabê ku bê ez ê xwe xemilênim û ez ê çavê xwe girênim û ez ê teklîfa zewacê li hineka bikim çênabê. Lê gava çar heyv û deh rojê wê xilas bûn, êdî xwe xweşik bike û xwe di ber zewacê re bike û însan werin wê bixwazin, ew teklîfê bike, zirara wê nîne, ne guneh e. Wallahu bîma te'melûne xebîr. Allah Teala bi tiştê ku hûn dikin zanê, xebera wî pê heye. Û wela cunaha aleykum û dîsa tu guneh li ser we nîne fîma arrastum bîhî min xitbetin nîsaî yanî xwestina wa pîrekê ku mêrê wa mirî ku hûn di ber wa re bavêjin yanî mêrê pîrekê mirî ya eşkere eşkere tu nikarî herê teklîfa zewacê lê bikî di vî zemanê idde de çar heyv û deh roja de di wî wextî de tu herê Teklîfê eşkere eşkere jê re bike, Ez dixwazim te re bizewcim, ka min ma tu min re nazewcê. Tu wilo teklîfê eşkere lê bikê heram a. Lê tu di ber re bavêjê ne guneh a. Belê. Yanî gotineke wilo bêja goştefêm bikê go vaye tu dixwazê pê re bizewcê. Gotineke wilo jê re bêja ne bi eşkereyî. Wela dixwazim te re bizewicim, ma ka tu min re nazewicî? Ya bila zanibê ku vaye dilê te bi ser de ya, êdî wê mênê li hêviya ta ku dilê wê jî bixwazê, êdî wê mênê li benda ta heta ku iddê wê xilas bibe êdî wê were te re bizewicê. Ji ti kesî dî re vira xwe nake û ji ti kesî dî re soz nade. Hûn di bere bavêjin. Ew eknentum yan hûn dilê xwe de eknentum, hûn dilê xwe de veşêrin. Yanî pîreka ew eknentum fî enfusîkum. Hûn dilê xwe de hûn kînayetî bêjin, tu gunehê wê nîne. Yanî pîrekeke ku di idda de bê mêrê wê miribê çar heyv û deh roja de te herê di bere bavêjê gotineke wilo tu di bere bavêjê ku fêm bikê yan tu dilê xwe de tu bêjê wela dixwazim bi vê pîreka here bizewicim ka bila iddê wê xilas bibê wilo tu ji xwe re dibêjê ku iddê wê xilas bibe ez ê çim pê re zewicim tu gunehê wê nîne. Alîm Allahu Allah Teala dizanê ku ennekum setezkurûnehunne zanê ku hûn ê ji wan re bêjin. Erê êdî wextê ku dilê te û zewacê heye Allah Teala dibê ez zanim ji xwe tê herê bêjê êdî naxwe min ji te re helal kir ku tu di bere bavêjê. Du bere bavêje. Fehmo. Got, Pîrek kewilo û zilamek. Zilamekî xwest bi wê pîrekê re bizewicê. Evî zilamî eşkere eşkere teklîfa zewacê lê nekir. Yani wilo qewimî ye. Pîrekê ji zilam re got Xwedê îşê te çêkê. Ka zilamê îşek ji wan re kiribû ka bê çûbû arî wa û îşekî. Êdî pîrekê dua kiribû got Xwedê îşê te çêkê. Zilam jî got wela got got tu bixwazî wê Xwedê Teala çêkê. Û xilas şteqalî ev bû. Mêrik jî fêm kir jinikê jî fêm kir. Gava êdî idde xilas bû û pevre zewicî. Got gava tu bixwazî wê înşallah Allah Teala wê îşê me çêkê. Yanî got got tu bixwazî wê Allah Teala îşê me çêkê. Wê wê îşê min çêkê. Yanî mane wê çi ye? Yanî kêfa min tê got bi te re bizewicim got tu jî bixwazî ava wê xwe Teala îşê me çêkê. Ava me de di ber di ber hevdû re avêtin. Eşkere eşkere negot di ber hevdû re avêtin. Tamam. Em wilo qewimiye tişta ku qewimiye dibêjin. Yanî. Welakin lê belê la tuwaîduhunne sirren bi dizî neçin soza zewacê nîkahê bi wan re nedin. Bi dizîka te herê bê ez ê bi te re bizewicim, bi min re bizewice çênabê. Aha. Îlla en teqûlû qewlen ma'rûfen ma'rûfen îlla hûn gotineka li gorî şerîetê û bêjin yanî hûn di bere bavêjin. Tişt nabê. Yanî bi dizî di bere bavêje yan eşkere di bere bavêje. Ma kî ê weke te bînê? Ê weke te peyde nabin. A ew ê fêm kê ji xwe re. Wala dilê gelek av ser te ve heye. Misal yani tiştine wilo bêje zirara wê nîne. Wela tazimu uqdeten nîkahî heta yebluğel kitabu ecelehu. Qesda nîkahê nekin heta ku ew kîtab yanî idde bigihê wextê xwe. Heta xilas nebê nîkahê nekin. Yanî pîreka ku iddê wê xilas nebê em nîkah bikin jî nîkaha wê çênabê. Yanî bavê wê bêje bê min te mehr kir jî birayê wê bêje min te zewicand jî nîkaha wê çênabê. Ah. Û we'lemû zanibin ku ennellahe ye'lemû ma fî enfusikum Allah Teala tiştê dilê we de jî zanê. Naxwe fehzerûhû ji Allah bitirsin da ku Allah Teala we ceza nekê. Û we'lemû zanibin ku ennellahe gafûrun helîm Allah Teala gafûr e. Ê ku ji Allah bitirsê Allah Teala gunehê wî efû dike û helîmun bêhna wî ye feraha yanî ezab zû bi zû naşênê dereng têxê. Û la cunaha aleykum tu guneh li ser we nîne. In telaqtumun nîsaa eger ku hûn pîreka xwe berdin û ma lem temessuhunna hê we dest nedayê we. Yanî nîkah hatiye kirin lê hê zilam. Dest nedaye pîrekê, têkiliya cinsî pê re nekiriya. Ew tefrîzû lehunne ferîzeten û we ti tiştek li wa ferz nekiriye, we negot ez ê hilqasî mehrê bidime te. Hingî tu karê berdê û bi dest xwe re karê herê bizewicê jî. Yanî pîrek hatiye mehrkirin lê hê zilam dest nedayê de karê hema çilo berda û îdî herê ji xwe re bizewicê karê bizewicê yanî edê wê nînin. Wemetî'ûhunne û metaekî bidine wa. Yanî welew te tiştek lê ferz nekiriye jî di ber mehrê de dîsa tê tiştekî bidiyê de gava te jina xwe berda. Alel musî'î qederuhu ê ku zengîn bi qasî zengîniya wî we alel muqtirî ê destteng jî ê feqîr jî qederuhu bi qasî qeweta xwe. Meta'en bil ma'rûf wê daineke bi qencî û bi edaletî wê bidiyê de. Heqqen alel muhsinîn ê ku îtaatkar bê, qencîkar bê ev jê re heq e. Ev wextê ku we tiştek ji wan re ferz nekirî, we negot ez ê hilqasî bidime te. We în telleqtumûhunne eger hûn wan jinê xwe berdin min qeblî en temessûhunne berî ku hûn dest bidine wan yanî mêrik hê ku dest nedayî jina xwe û jina xwe berda û we qed fereztum lehunne ferîzeten û we tiştek we ferz kiriye we gotiye hilqas mesela deh bazina ez ê bidime te mehra te li ser deh bazina û rabû te jina xwe berda hê te dest nedayê da Hingî çiqa ji wa zêra ji jinikê re dikevin û çiqa ji mêrik re dikevin, got fe nisfo ma fereztum, nîvê tişta ku te qewl kirî, te xwe ferz kiriya, nîvê wê tê bidiyê de. Û nîvê dî ji we re, nîvî ji te re, nîvî ji wê re. Îlla en ye'fewna, îlla en ye'fûna, îlla wextê ku jinik bêje heyra ez heqê xwe dibûrim, ew ê behra xwe jî nastêne bila ew jî ji te re bê, wê mala wê ava. Ew yan jî ye'fû ellezî biyedihî uqdetun nîkahî, ê ku eqda nîkahê destê wî de ye yanî mêrik got bê êdî ez behra xwe dibûrim. Ana mehra xwe li ser deh bazina kiribê. Gava mêrik jina xwe berda, hê dest nedayê da. Nîvê wa zêra ji zilam re ye, nîvî ji keçikê re ne. Ha keçik karê bê ez heqê xwe naxwazim bila ew behra min jî ji te re bê. Yan mêrik bêje bê ez wê nîvê behra xwe naxwazim bila ew jî ji te re bê. Bila timametê zêra Her deh zêr bila bazin ji te re bin. Yanî kî qenciyê li kê bike mala wî ya ba. Wa en te'fû eqrebu lîtteqwa. Lê hûn hevdu efû bikin çêtir e. Ey jinikê tu bêje bê erê wala nîvî heqê min e lê ez wî heqê xwe jî naxwazim bila ji te re bê. Ji te re çêtir e. Bêhtir nêzîkî teqwa ye. Mêrik Nîvî heqê wî bû karîbû jê vegerênê, bê heyra wî nîvî heqê min jî dime ta, dîsa mala ta ba hê çêtir e. Wela tensew el fezle beynekum. Ji bîr nekin ku hûn qenciyê li bikin. Yanî ji hev re qenciyê bikin. Înnellahe bîma te'melûne besîr. Allah Teala bi tiştê ku hûn dikin besîr e. Yanî dibînê. Yanî wê cezayê emelê we wê bidê. Belê. Hûn qenciyê bikin nê cezayê qenciya xwe bînin. Hûn xirabiyê bikin nê cezayê xirabiya xwe bînin. Belê gelê temaşevan amel vê dê dersa xwe bi dawî bikin. Bên di xêr û xweşiyê de. Selamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu.